پرانیا باجار و باجارۆکên Rojavayê Kurdistanê derbarê kêmbûna xizmetguzariyê gazînê dikin, li gorî zanyariyan şaredariyên hikûmetê nema kar dikin, li hinek deveran jî nemane. Welatî her wiha dibêjin, karê şaredariyên gelên rêveberiya Xweser ne li gorî pêwîst e. Di encama piştgihxistina beşê xizmetguzariyê û paksaziyê de gilêş û zibale di nav de jî bêhn û gemar li cihên niştecîbûnê belav dibin, êdî nexweşî peyda dibin. Weke nimûne kolanên bajarê Qamişlo ji aliyê xizmetguzariyê ve di rewşeke xerab de ne. Karê ku tê kirin jî li beramber rewşa berbiçav gelekî kêm e. Çop û sergoyên zibaleyên Qamişlo li nêzîkî tax û cihên niştecîbûna xelkê ne. Derbarê parastina welatiyan ji bandora nerênî ya rewşê tirêkar û rênimayên tenduristî yên guncaw ji aliyê şaredariyan ve nehatine standin. Weke mînak şewitandina zibaleyê dibe sedema ku dûman û bihna xirab bi ser malan de bibare. Êdî li kêleka gemarkirina jîngehê zarok û kesên nexweş ji ber vê yekê gelekî dinalin û xelk daxwaza çareyekê dikin ku divê di zûtirîn dem de ev kêşe bê çareserkirin û yekalîkirin. Welatî şaredariyan di ber vê yekê de berpirs dibînin û dengê xwe jî digihînin wan. Weke mînak çopa bi navê Zibaleya Rodko li Rojavayê taxa Hilêliyê ku dikeve Rojavayê bajarê Qamişlo bi heman awayî kolanên taxên Xerbî, Kornîş, Enteriyê, Qedûrbek, Qenat Suês û Hilko her wiha cimeyê pêwîstiya wan bi karekî ciddî heye ji bo bicihkirina pakî û paqijiyê li şûna gemar û gilêşa ku heye. Nişteciyên taxa Hilêliyê ji du mehan ve bangewaziya xwe digihînin aliyên pêwendîdar. Di şaredariya gel a rêveberiya Xweser de her wiha dengê xwe digihînin berpirsên rêveberiyê û beşê tenduristî ku herin devera çopa Zibaleya Rodkoyê û rewşa wê ya xirab bi çavan bibînin. Lê heta niha ti gaveke praktîkî û yekalîker di vî warî de nehatiye avêtin. Belavbûna gemar û zibaleyê li taxên Qamişlo bûye diyardeyeke ber bi çav. Welatî daxwazê ji aliyên pêwendîdar dikin ku di zûtirîn dem de çareyekê ji bo vê kêşeyê bibînin û tenduristiya wan biparêzin.